Silav gelê hevalan û hemî careke dî bi xêr hatin bo YouTube channela min a Kurdî. Ev rûkê ez ê bo vîdeoyekê çêkem ku ne gelek ya typical bo channela min ê Kurdî. Çend carek ez mikyacî bidanim rastî ez pitir hizra dikem ev ku gele heş mikyacî dikin. Ev roj ber hindê ez di lookekî çêkem pitir bi wan afiretan û kiçan ev ku gele heş mikyacî nekin yan jî gele wextê mikyacî nebîtin bes her pêdivî ne ku mikyacekê wesa bidanin ku bişên Meselen bêjin ev min mikyacê helkefteka wekî cejnê yan jî eventekê yan jî tiştekê helkefteka sivik bîtin. Ji ber hindê jî ev lûke bi tenê 10 deqa de dihête çêkirin hîn dê bînin nûke ed vîdyo de ez ê wextê bûn gugirim û dê sekênê ka dê çawa çîtin û mikyacê 10 deqeyî heta çi rat dê şêt hête bikarînan bo rojeka wekî cejnê. Enjoy û ji bîr nekin channelê min subscribe bikin, like bikin, hekirin we hej vê vîdeoyê kir ekîd û dê bûn guhêşta lûka keme tê de li demekê gelekê nêzîk. Dost bî. Ev nayê te dera hûn nekin ev geleke. Okay. Nûke ez dê vê belav bikim. Beauty blender divêt yê şiştî bît û yê paqij bîtin û teqrîben nîvtar bîtin yani yê damp bît. Ne wesa ku av jê bihêtin bes ya giring e Ji ber hygienic reasons ekîd yê şuştî bît û her wasa foundationa mirovî jî cantir blended bîtin û xwe baştir girîtin heke ev ê original bîtin û te can şuş bît û şînka bi kar bînî. Okay. Heger min kêm wext hebît her a foundationa ez kar tînim bo ser çava hemiya ez li pêş çava jî didim. Sê deqa çûn jî. Okay. Ew foundation çû ya zêde qişkim. Nuke dûra concealer. Concealerê ez yê Tarte ev kar tînim. Ev heyameke ez gele hez dikim. Û pîçeka Shape Tape Contour Concealerê Tarte her gelekê boriya vê û pîçekê bu enî. Contouring xwe bijî. Ewilî ez ê xwe ji concealerê spî xilas kim. Da ku pêdivî neketin ez beauty blenderê xwe du cara bişom. Okay. Demek 6 dakika manasa diyorum. Geleka muhîm e mirov mikyaca xwe setîn biket gel powderekê da ku xet bin çava çênebin. Ji ber hindê jî ez ekser piştî concealerî powderê danim. Ew erdê ku tu zanî zîka dê xet lê diyar ken meselen smile lines ê li bêrê û her wisa yê di eniyê tu çiyayî powderê lê bideyî û ekîd pişt çava. Okay ez bêm ez ê xwe ji skinê xilas kem ewlî çunka bi 5 deqe tu min çûn jî highlighter ê Becca ez tê danim. And piçeka bronzerê MAC. Bu contouringeka sivik. Okay. Ew jî çû nûke eyeshadoweka kêm paleta Huda Beauty ev rengê ser pîvazî be bo inner corner dikarînim. Nefsê rengî bo rexê dî. Nûke jî paleta Urban Decay ev e hevxwe contouring e. Bes ew carê dikim min kêm wextê ez sibê wek eyeshadow jî bikar tînim çunku qehweyê wê gelek canin bo eyeshadow wekî bibîne. Firçeyekê mezin da ku gelek wextî pê ve nebim. Û derin qulaçê çava gel movementeka circulation wisa mirov tê zivrînît da ku can û bilez blended bît makyaja mirovî. Sê deqe ma. Okay. Nefsî eyeshadowê ez dê il vê xetê jî de ya çavî her ew rengê qehwayî ako Kêşî ez dê maskara danim. Taban min leş ser xwe yê permanently qulifandîn yan jî min leş lifte û çêkirî li klînîka xwe bi xwe û ji werindê jî pêdivî nake nûke min qesê bi kar bînim. Tenê dê maskara lê de. Kî bînin gelek can û bisinaytir e heger nîjangê mirovî hev xwe qulifandî bin şîna ku mirov miqesê bi kar bînît. Nefsî tiştî bo leş sêd binî. Jî min êk deqa may jî bû birya. Eyeshadoweka MAC. Piçekî xuşkem ewilî û gelek sivik di biriyet xwe marke. Okay, birî jî xas. Tenê man lê vê xwe min rengek her bijartim. Ez firînim. Tiştî şên harîkariya min kem bû vî tiştî. Okay, rengeke tarî bes sivik wasa tilîne. Blush. Û lookê min xelas piştî 10 deqa. Rastî ez dirist vê ragehtim bar nedikir ku dest wisa baş vê ragehim. Ev e lûkê min ê 10 deqeyî. Bê çiyan çi dir wextî dê bibe. Her yaşım be xirab nîne. Bica buan evet ku kêm wextey û belkî gere heş mikyacî nekin aslan hema ne ku bes kêm wextey. Hêşên 10 deqa da mikyacekê okey danin. Wekî bî. Okey. Min jî lûkê min Borûre ya cejnê wan hemî hevalan ê ku heş mikyacî nekin yan jî gele wextê mikyacî nedîtin. Ez hêvî dikim ev vîdeo bi dilê hûn bûbîtin û cejneke geleke xweş bo hûn hemiyan dixwazim û wextekê xweş û heger Xuda hez ket em dê vîdeoyeke dî jî her bo cejnekê netê de bo sibayî bes ew vîdeo pitir dê bo bîtin gere heş mikyacî dikin û mikyacê Ev jî Resultê bû ez hêvî dikim ev vîdeo bi dilê hûn bûbîtin û heger hûn her jê kêrî ji bîr nekin like and subscribe geleka muhîm e û bêjin di komenta de ka hûn her jê kir her jê nekir û ka hêj kîş newê afireta yan jî kiçikan e ev ku gele wextî danin bo mikyacî yan jî ku wisa mikyaceke 10 deqeyî bo helkeftê wekî cejnê Newroz û helkeft wisa danin. Dê xweş bît ez komenta din bînim û ez hêvî dikim ku her vê vîdeoyê kir û cejneke xweş carê borînin û heger wext keftê ez dibim ku lûkekê dî çekim pitir bi wan evît ku gele heş mikyacî dikin. Lûkekê yê nîv saetî evê ku min pitir wextê bi aşa duê vedbetin û her wexta skên. Ca stay tuned û cejneke xweş borînin.